الگور ئامارێکی کوژلای وەزارەتە پلاندانانە عێراقی بە هاتیە بەڵاوکردن لەسەر ڕێژەیانە خوێندەواریە دهۆک لە ڕێزا دوێ دێت لەسەر ئاستی عێراقی و ڕێژە 18 سەدەیە. vêyekê pisporên perwerdeyî dihok dilgirakîne û vê rêjê jî bo çend egera vedgerînin. Guman eşhokarên giringên zêdebûna rêja yanî nek pêşkeftina kertê perwerdê maytêkirinên hizbî jî gelek dizalin ev jî rêjeka diya serekî ye heke berxwedanê bike kertê ehlî hêdî hêdî berev pêşveçûnên çît rêjeka evê hevber bike بۆ مرۆڤی بۆ هەندێک دیار بتکۆن فعلان کەرتێ مایتێکردنên حزبی ناف kertê xandinê da zêdene. Zêdebûna rêja nexwîndewariyê kartêkirinên xirab hene û mamostayekî zankoyî jî behsê wan kartêkirinên xirab dikat. Ek destekê karî hêzeka karî ya neberhemhên dil vî welatî da dirêsket an ku li vê parêzgehê da dirêsket. Çunku nebûna hêzeka karî ya berhemdar dibîte hokar jî ku întaciyet û berhemdariya vî welatî jî zêde nebît, pîşe û pîşekarî û derfetedkarî jî kêm bibin û her wisa derencamê dî jî dibîte hokarê komelayetî vê ca girêdayê astê rojşembîrî û têgeşnawî hewlatî û Li ser zêdebûna rêja nexwîndewariyê li dihok me xwast perwerda dihok wergirîn lê em denebûn çi lêdwana bidin û li gor wan pêzayînê bi dest mekeftên ji sala 2014 were xwendina nehêlana nexwîndewariyê li dihok hatiye rawestandin. Rêja hejariyê û bêkariyê nebez bû. Rêja nexwîndewariyê jî hate ser ku dihok di pila êkê de ser astê herêmê. Ev gotinên hindek ji pispor û xemxorên dihokê ne û daxwazin ji layanên peywendîdarên dihok dikin. Çareyekê bibînin eger dê kartêkirinên gelek xirab hebin. Şêrvexidir Kursal News, Duhok.